Ana Seydayı Mele Abdülgani bizim Ulu Cami'nin, bu caminin ismi nedir? Nabi Camisi. Ağlat Büyük Cami'nin imamı. Ondan sonra kahveden şey diyoruz. Seyda biraz sesini yükselt o. Ha. Kat tu xeber tuş ki qabde nas kirne tuş ki xalum nabe tebkhir. Hacı Amer. Maşallah Hacı Amer xortaki çend sal ya 80 sal. و tu jî merxurî. Vay İca tu xalê me jî o zaman. İca Ehsanê Oğuzaş te nas dikir merhum. و İca ke hele henekî xwe bide naskirinê xalê Hacı Emer ji xalanê Seydayê min ê Mela Sedreddînê mala Hezret ku dibên Mela Sedreddîn Yüksel meşhur. İca dime Ehsanê Oğuza ji xarciyê we Mela Sedreddîn jî Seydayê min ê Mela Sedreddîn. Qızıl İsmet. Hinek kurekî gotin li bire yekî got ew Hacı Salih Ekî wê merxuriye Heyderiye ew Hacı Salih got ez Seyda telefona wî got kurekî Ehsan li bire. Tu nas dikî? He he. Tu nizanî. Li bira tu ne? Wala ew yanlış bûye o zaman. İca xalê Hacı Emer tu li kîjan mahalleyê rûdinê li Xelatê? Tu zû da hatî? İca tedê heyata Mela Sedreddîn wextê ku zarê wî Müfit Yüksel wan ew dikin. Müfit Yüksel wan wextê ku heyata Seyda ew dikin ji Arînê Arîn. Aha. İca evana Ademîne Heyderîne çawa Mela Sedreddîn Asiye newsa. Di babê de Tahir Efendî Asiye e. Di aliyê dê de digihîjin Kur Hüseyin Paşa. Yani ew ka wan mala paşê digihîje we. Ya xale Hacı Emer em carekî dinê dêkî merxurî bavekî asî bi hev re birin zewcandinê bira ikinci Mela Sedreddîn daha were ya. Ba hûn gele iftixar bikin. Hûn mîna min min 30 salî hevaltiya wî kir, telebetiya wî kir. Min di alî cenabtiya Seydayê Mela Sedreddîn de ez li dünyayê zev geriya me. Çavê min bi alima neketine. Yani alî cenabtiya wî te dünyayê tev bidayê ji fikra xwe, ji fetwayê xwe vazgeçmiş nedibû insanek şerîetçî bû. Dixwest qanûna Qur'anê bê Tirkiyeyê. Tu jî wek xalî bî dixwazî qanûna Qur'anê. Na tu dixwazî qanûna Tirkiyeyê şerîet be Qur'an be mîna fikra Mela Sedreddîn Bediüzzaman tu jî dixwazî. Tu jî dixwazî qanûna Qur'anê were. Min got tu jî dixwazî anha qanûna me demokrasî nebe Qur'an be tu jî dixwazî. Tu ewî dixwazî hey tu çavê me biyo wala. Vallahi günün birisinde inşallah bu ülkeye Kur'an'ı biz kanun yapacağız biz. Allah'ın izniyle Hazreti Mehdi gelmeden günün birisinde bu ülkede Kur'an'ı ben kanun yapacağım. Biz yapacağız böyle imamların vasıtasıyla. Ben de şeriatçı oldum. Vay Hali Hacı Ömer İcaçka Ehsan-ı Oğuz'a tarındı rahmet babette ben. Kızıl Yusuf Bey. Dugo dugo zarufadın heri ayakkabıyı özel. Mina min cile rum fat kir go zah. Allah. Xwedê terazi be ya. Xwezî min kurekî bidîta gelo qet dengî wî ca serê min ê Mela Sedreddîn biramakî wî bû zaf berdiket. Zaf berdiket zilmen kuştin Milazgirê. Qehayî ji tiştek tune bû. Ev cehaleta me çi wextê xilas dibe Hacı Emer ya. Îca ji te re pêkenokek bêjim. Yek ji Diyarbekir di şerê Asî û Merxuriya da tê Patnosê. Li camiyê li mêj dikin, dengê min rind tê te. Li camiyê li mêj dikin, camiyê derdikevin yek jê dipirse divê qurba tu ji ku yî? Divê ez Diyarbekir. Divê tu Asî ya Merxurî na wela divê ez Êrmenî me. Wey wey çawa ya telmêj ki wela divê ez Êrmenî me. Ya ez bêjim Asî me je tê kuştin, em bê Merxurî. Ah ah çi xortê heyf ser tiştê beredayî. Apê çi ye? Ew ji apê we ye. Erê ço mal mezin in ez zana zû de nas dikim. Îca me got Seyda erê lê lê min zaf jî ew kir. Seyda qe sizinkî daha bitmedi mi hocam? Hocam biraz bize şey versin yav. He. Seydayê Abdulganî. He, yani vahşeti vücut meselesi. Aha. Kaybediyor tabii. Seydayê Abdulganî. Evet. Aha. Ya Seydayê Abdulganî rehmet bavê te be. Birayê wî Hecî Abdurrahman navê bavê wan çi bû? Mele Mele çi bû? Mele Seîd. Na. Hecî Abdurrahman jê meztir bû ne? Terindî Hecî Abdurrahman jî. Aha. Aha. Ya. Em ya bidin sekanê pişt re.